Birêz Sireya ez dixwazim destpêkê vê pirsê ji te bikim ji xwe me got min werin cihê karê te. Beriya ku tu were xebatê PYD'ê bike te çi kar û xebat da meşandin? Bi rastî destpêkê ku ez tevlî kar bîm ez li Şamê tevlî kar bîm. 2001 hilbijartinê meclîsê gel hatin çêkirin. Di wê demê de ez tevlî kar bîm. Bi rastî destpêkê ku tu ne tevlî kar bi şeklekî resmî dibê bi rêxistinkirî pir yanî şiûrekî xweş e ku jiyanekî nû ku tu ji hêdî ji mal derdikevî hêdî xizmetê gelê xwe dikî hêdî sîstemekî nû hêdî tiştin din tu fêr dibê. Tiştê ku behsê dikirinê hêdî tu bi xwe di nav wê tiştina de rojane jiyan dikê. Piştî çend heyva ku di hilbijartina de em derketin, ezma Sûriyê dest pê kir, şoreşa Bihara Gelan dest pê kir, hêdî di Şamê jî tevlihevî çêbî. Piştî wê em hatin Efrînê. Em derbazî navçeyê xwe bîn, navçeyê Bilbilê li gundê Qistelê Xidîro em derbazî carekî din li mala xwe bîn. Bi rastî ew jî ew jî şiûrekî nû bî ku piştî çend sala ku tu ji mal derketiye bi sedemên cuda êdî ji nû ve tu derdikevî cihê ku te lê jiyan kiriye, cihê ku te jê hez kiriye. Cihê ku tê de jiyan tê de heye bi rastî cihê ku tê lê mezin bûye. Em derbazî Efrînê bîn lê dîsa careke din jî me dest bi kar kir. Me karê xwe berneda di dûderê de. Di navçeyê Bilbilê de ez demê ku derbazî cem hevala bîm û got ji nû ve ez kar dixwazim. Bi rastî ji ber ku însanekî di nav vê rêxistinê de careke kar kir êdî careke din nikene li malê rûnê. Ji ber wê jî hevala ji nû de ez kirim nav kar û weke hevserokê navçeyê Bilbilê ez hatim hilbijartin. Di wê demê de çar sal nîv ez hevserokê navçeyê bûm. Tu ne sîstemê ava dikê, tu ne jiyanekî nû tu ava dikê. Piştî ku ez hatim hilbijartin weke hevserokê navçeyê, êdî min dest bi kar û xebatê xwe kir. Belkî min ewqasa xeberetê me di kar de tune bî, di sîstemê de tune bî. Demê ku em tevlî kar bîn bi rastî yanî destpêkê şoreşê de destpêkê ku me vê rêxistina nas kiriye heta ez kirin bibîm 2018 jî êdî naskirinekî etîfî bî ji rêxistinê re.